Bismillahirrahmanirrahim. Em hatin dersa xwe ya çara. Dersa çara da îje em ê bêjeyan yanî kelîma bixwin. Êdî herf herf na, kelîme kelîme em ê derbas bibin. Pêşî em ê çend kelîma herfê wan tek tek ji hev cuda, dûra jî hêdî hêdî em îja fêrî herfa bibin ku di nava kelîmê de, di serê kelîmê de, di dawiya kelîmê de çawa tê fêrî wan bin. Em vê dersanê bi hevdu re dixwînin hêdî hêdî. E, D, B Ev ra E, Z, R E, Z, R E, R, K D, E, T D, R, C D R S D R K Z R B Z R E R D E R Z M R Z H R Z Q W D E W Z N Heta vira bi ziberê tenê bû. Îja niha em ê îja bi zêr û ziber bixwînin. E dî B, E dî M, E zî N, E rî Z, E rî Ş, E rî Q, E rî N, E zî F, R dî F, R wî H, R wî Y, W rî S, Werî şe, werî me, wezî ne. Îja li vira him ziber bi eyê him jî zêr bi îyê me xwend. Îja em ê derbasê hereka sisya bibin û. Îja kelîmeyê me bi her sê hereka çawa tê xwendin? Em ê li vir binêrin. Uzîne, durî se, durî e, dûrî ke, zûrî e, zûrî e, rûdî he, rûzî le, rûzî qe, zûrî e, zûrî ke, wudî e, wurî se, wurî de, wuzî ne. Hin carna ziberê wan pir xweş naxuyên. Hêvîdar im hûn dîqet bikin pir hindik dixuyên. Belê îja em ê derbasî sê rêza bibin îja bi bi kurdî tirkî el yazisî dibên jê re yanî îja bi hêva tek tek na îja him hereke hersê hereka û him jî herfa edî em ê bi hêva bixwînin ji wir şûnda edî kelîmê me tev bi hêva tên êdî herf tek tek kelîme jî ji herfên tek tek pêk nayênê ji vê dersa şûnda êdî Herfê me bi heva zeliqandî, bi heva girêdayî, bi vî şeklî hanê em ê herfê xwe bibînin, herfê xwe wisa nas bikin. Belê Z H B binê bê dawî de hatiye, D R B bê dawî de hatiye, dat di serî de hatiye ha hûn dibînin poşka wî tune tenê noqta wê heye. K Z B dal di dawî de hatiye, kaf serî de hatiye, S R Q sîn serî de E K L M R D Ş R B H R B L I B C E L F E L F T H N S R D H K M D H. Di vir de jî me dît ku êdî me got çi? Me got ji vir şûnda wê herfê me bi hevdû ve bê nivîsandinê êdî herfê tek tek tune. Yanî dibe tabî bi gelemperî di dawî de bi dîsa wekî herfa tek tê nivîsandinê. Yanî ew jî wekî mesela cîm û hê û xê û wekî sad û datê, wekî dal û rê û zalê, wekî zeynê, wekî sîn û şînê avana di dawî de bin jî dîsa qedê tek tê nivîsandinê lê di serî di ortê de bi wisa nayê nivîsandin. Xwedê hez ke em ê dersê dinya de hêdî hêdî vana bibînin. Xwedê quwetê bide we.